Fetûş Îbrahîm. Xelka Swêdê ye lê bi eslê xwe ji Sûrî ye. 35 salî ye. Berê li Sûriyê fermandareke serbazî ya DAIŞ'ê bû. Di sala 2014 de li Reqa wêneyên selfie bi seriyên jêkirî re kişandibûn ku DAIŞ'ê serî jêkiribûn û daleqandibûn. Wê jî çûbû li pişt wan seriyan telefona xwe selfie girtibû. Ji ber belavkirina wan wêneyan Dadgeha Gothenburg ya Swêdê biryara girtina wê da. Fetûş ew wêne li ser Facebooka xwe belav kirin. Ew di sala 2012 de ev Fetûşe hûn dibînin. Sala 2012 de çûbû Sûriyê, 2017 vegeriyabû. Piştî vegerê vegera ji bo Swêdê wê dest bi vekirina fealan jî kiribû. Yanî fealbazî kiribû. Li ser TikTokê jî feal ji xelkê re vedikirin. Rojnameya Expressen ya Swêdê jî nivîsandiye ku sê kes ji malbata Fetûş DAIŞî ne. Birayê wê Hesen El Mendelawî jî ji ber DAIŞ'ê cezayê heta heta li Swêdê wergirtiye. Ev ew jina ku berê li Reqqa fermandareke DAIŞ'ê bû. Navê wê jî Fetûş Îbrahîm e.